Bahadîn Hesen Serokê Komeleya Kurdî Lubnanî ji Beyrûtê li gel min e. Kek Bahadîn bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim di nava vê vî şerî û vê krîzê de rewşa we Kurdên Lubnanê çi ye? Ne Kurdên ku koçberî Lubnanê bûne piştî 2011. Niha rewşa we çi ye? Rewşa me ez gelkî spasiya te dikim dil bixwîn. Serçavê min. Û destpêkê de ez gelkî spasiya Serok Mesûd dikim û dezgehê Xêrxwazî Berzanî. Belê. Ku hatin Libnanê alîkariya Kurdê Libnanê û Kurdê menî Sûrî kirin. Bajar bi bajar geriyan tevêm kir û alîkarî dan wan. Belê. Eşter bê elhamdulillah yanî Kurdê menî Libnanê dezgehê xêrxwazî Kurdî li Libnanê elhamdulillah heta vê rojê deriyê wê vekirî yê ji sala 66 heta niha ji bo miletê Kurd û ji bo xizmeta miletê Kurd. Niha kek Bahadîn, tu zanî şer çêbû, ev şer heta niha jî berdewam e. Hûn Belê belê. Zerara wî şerî gihîşte we bi xwe, yanî we zerar ji wî şerî dît. Giha min şexsî dil bixwîn. Aha, çawa giha te? Giha min bi xwe. Giha min embarek min hebû te fêm kir. Heqê wê milyonek dolar bû û bi 5 milyon 6 milyon dolar mal tê de hebû te fêm kir. Derb lê ket û agir pê ket hemû şewitî. Oo, selametî be. Dibêjin Kurd dibêjin kek Bahadîn bira mal be ne can be. Baş bû ku hûn. Na şikir ji Xwedê re. Baş bû ku hûn. Na şikir ji Xwedê. Baş e. Kurdên din yên meselen piştî 2011 koçberî Libnanê bûne. Çûne li Libnanê cî bûne. Qet we alîkariya wan kiriye, we misaada wan kiriye. Belê belê em alîkariya wan kir. Dezgehê Xêrxwazî Berzanî hat vê de. Erê. Û û û li komela Kurdî te fêm kir yek bi yek navê wana hatin û dezgehê Xêrxwazî bi destê xwe te fêm kir yek bi yek alîkarî teslîmî wan kir. Heta niha em çûn em çûn Terablus, em çûn Biqa, em çûn Ji cinûb hatin vê dekê 1150 însan. 150 însan ji ji cinûb hatin vê dekê hatin dezgehê xêrxwazî Kurdî li Beyrûdê û heme alîkarî sendin bi timametî. Ew herb hebû bes ew herb hîna wilo mezin nebûbû. Baş e Herb mezin nebûbû. Hûn Kurdê Lubnanê li ku deran li kîjan bajaran bêhtir dimînin? Em pirê me em di hundirê Beyrûdê de ne. Aha. Nüfusa we Em di hundirê Beyrûd. Nüfusa we Kurdên Lubnanê çi qas e? Bi rastî nüfusa Kurdê Lubnanê di 2000 û di hezar û 1973 de 109,000 bûn. Aha, 109,000. İqame qeyd ders bi me re bû 40 salî îqame bi me re bû te fêm kir cinsiya Libnanî bi me re tune bû. Şerê şerê nav xwe li Libnanê dest pê kir pirê wana muhacir bûn ê ku çûn Swêd, Almanya, Denîmark, Fransa muhacir bûn. Li vê dekê niha helal hazir te fêm kir belkî ke Kurdê me nî ke Kurd encex 10,000 hene ya tune ne. Kurdê kevin esl eslê wan ji ku derê çûne Libnanê kek Bahadîn? Em ji Mêrdînê çûne. Em ji Mêrdînê çûne. Pirraniya Kurdên ku li Libnanê dibînin xelkê Mêrdînê ne? Belê belê hemû Kurdê Mêrdînê ne. Ê hûn ji bo çi çûne Libnanê? Ez dixwazim hinekî bizanibim. Yanî tarîxa we bizanibim. Hûn çima çûne Zanê li gelkî feqîrtî hebû li welatê me. Rê tune bûn, qesxane tune bûn, te fêm kir feqîrtî zor bû ji bo wilo Kurdê me muhacir bûn hatin Libnanê. Niha cinsiya Libnanî bi we re ye? Hûn hemwelatiyê Libnanê ne. Kak Badî. Not û çara dimesten. Aha. Kesekî ku cinsî nestandiye heye li Libnanê? Hene bes ne gelek kêm. Ê ku safirî ne nestendinî bes ê ku li virîn gelkî kêm mane. Kurdiya te tu bi xwe çi salê çûye Libnanê? 58. 58 maşallah. Kurdiya te çiqas baş e kek Bahadîn? Kurdiya te gelek Elhamdülillah. Na elhamdülillah elhamdülillah. Heçe min bînî dibe te Ermenî nizanin ku ez Kurd im. Kurdiya te gelekî xweş e avê vexwe tiştek nabê. Avê vexwe selametî be. Hûn di mal de bi çi zimanî deng dikin? Bi erebî deng dikin, bi frensî deng dikin, bi kurdî deng dikin? Bi Xwedê dil bixwîn wexta zewicîm heta ku biçûkê min mezin bûn em bi kurdî me deng dikin. Piştî ku piştî ku biçûkê me zewicîn hinek Libnanî zewicîn yek Urdunî zewicî yek Belçîkî zewicî û Ji bo wilo ji bo wilo tevêm kir li cem me dibistanê me Kurda tune ne maalesef. Ha min xwest vê pirsê bikim, qet we ji hikûmetê nexwestiye ku dibistanên Kurdî, dersên Kurdî çêbikin? Dil bixwîn, Belediya Beyrûdê, Belediya Beyrûdê erda cemîê xelkê ku hatin Libnanê. Xilafî miletê Kurd. Yanî heta vê rojê te fêm kir hikûmeta Libnanê ew misilmanê ku em li ser wan mehsûb in ti alîkarî bi me nekirine. Daxwaza we ji hikûmeta Libnanê çi ye birayê Bahatîn? Hûn çi dixwazin? Daxwaza me ji hikûmeta Libnanê çi ye ku miame em jî newlê newlê ew însanê ku mihacir bûne Ermenî, Siryanî, Aşûrî, Kildanî, Quptî, Te fêm kir newlê wana erdê bidin me jî û em jî em dibistanên xwe çêkin, em muhafeza zimanê xwe û adet û teqalîdê xwe bikin. Li Libnanê li Libnanê li vê dekê qanûn heye, qanûn heye te fêm kir ev behra Sinna ye, ev behra Şîa ye, ev behra Dirziya ye, ev behra Mesîhiya ye, ev behra Ermena ye. Te fêm kir em li ser Sinna mehsûb in. Sinna, Sinna kursî nadin me. Tim parlamenterê we li li parlamanê hene, ti nûnerê we mendûbên we li parlamanê Nahêlin ku bigihê parleman. Ti carî nahêlin ku bigihê parlamanê Kurdkî me. Nahêlin. Baş. Len wana li hevdu behr kiriye. Belê. Kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî û mîvanên te jî hene. Kekê Badî. Mîvanê xwe ji min re silav ke. Mîvanê ku li cem te ne ji min re silav ke. Gelekî kêfxweş bûm. Hûn Kurdên Libnanê ez vê ji te re bêjim. Em tu caran Xizmeta we ji bîr nakin. We xizmeteke gelekî mezin ji Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê re kiriye. Yanî ji salên çiliyan de, pênciyan de heta niha jî we xizmeteke mezin kiriye. Em vê vê baş zanin. Maalesef çi qes daxwaziya me ji iqlîmê Kurdistanê hebû ku merkezek tiqafî dibistanke li vê de dirust bikin ku miletê me lê kom bibe Keç û kurê me bi zimanê xwe biştexilin, ji hev zewac bikin, ji televa ku xerîba zewac bikin, te fêm kir. Ne xerîba alîkariya me kir, tu karê wek got te ji bo pêşmerga şevkê şevkê alîkarî xwest kak dir bixwîn. Deng tê te? Elo. Belê. Kek kek ba dengê te. Dengê te pir xweş tê min. Maşallah dengê te bilind e. Wek wek got te alîkarî ji bo şehîdê pêşmerga alîkarî xwest. Te fêm kir şevke jî ji dolmendê Kurdistanê bêjin em ê merkezek siqafî dibistankê li Kurdistan li Libnanê dirust bikin ji bo Kurdê Sûrî û Libnanê. Belê. Gelekî spas. Mala te ava Bahadîn Hesen Serokê Komeleya Kurdî Libnanî ji Beyrût. Nihaka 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 dil bixwîn nihaka li cem me mihacirê Sûrî li Libnanê bi bi deha aile hene di Komela Kurdî de. Mala we ava. Me mal ji wan re vekiriye em alîkariya wan dikin bi xwarinê bi vexwarinê bi her tiştî. Gelekî spas. Destê we sax be yek bi yek. Saxtir. Zor spas. Gelekî spas. Gelekî spas te dikim, gelekî spas ji bo te jî. Çavê min.